یک ji mijarên sereke ku demeke di rojevê de cih digire hilbijartineke pêşwext e. Di demek ku hilbijartina pêşwext tê nîqaşkirin de jî partiyên ku nû hatine damezrandin eleqeyê bo Bakurê Kurdistanê nîşan didin. Partiya dahatûyê dibêje di bin nîqaşên derbarê hilbijartina pêşwext de armancek din a desthilatê heye. Cîgirê Serokê Partiya Dahatûyê Selîm Temurcî dibêje desthilat nîqaşên hilbijartina pêşwext geş dike. Lê li gel van nîqaşan dixwaze yasaya hilbijartinê bide guherîn û vê yekê jî dê desthilat bi destê partiyeke din bide kirin. Türkiye'de gerçekte bir erken seçim startı verilecekse biryara hilbijartineke pêşwext dê ji aliyê Dewletbaxçelî ve were dayîn. Niha fikr û ramanên Dewletbaxçelî li desthilatdariya Tirkiyeyê de ye. Rêja dengên MHP ji sadê de he, lê ji AK Partiyê bihêztir e. Ez bawer nakim ku hilbijartineke pêşwext were kirin. Dixwazin yasa hilbijartinê li gorî dilê xwe biguherînin. Ji bo vê yekê jî dê hilbijartina pêşwext wekî amûrekê siyasetê bînin rojevê û binbinkî ve dê yasayê biguherînin. Derbarê ihtimala hilbijartinek pêşwext de nêrînek jî ew e ku hilbijartinek pêşwext çêbe jî dê di demek nêzik de çê nebe. Akademisyenê Zankoya Diclê Vahap Coşkun dibêje çi dema AK Parti ji aliyê aboriyê ve tabloyek erênî bibîne wê demê dikare hilbijartinek pêşwext bide pêşiya xwe. Hilbijartin 2023 devê çê bibe. Heta wê demê vê hikûmetê wê berdevan bike ya ji berdevan neke ya hîna nexuyayî. Yani belkî berê wî jî hilbijartin bê çê bibe. Fakat ez bawer dikim nav salekî de hilbijartin evê çê nebe. Rewşa aboriya Tirkiye jî bo hilbijartinekî pêşwext baş xuya nake. Yani eger hikûmet zaniba aborî baş e gel ji vê aboriyê gelek memnûn e wî çaxê karibû bişiya hilbijartin. Fakat anka krizekî mezin heye. Li Tirkiyeyê hilbijartinê serokkomarî û parlamentoyê 5 salan carekê tên kirin û hilbijartina dahatûyê ya asayî di hezîrana 2023 de ye. Serokê MHP Dewletbaxçelî dibêje hilbijartin dê di wextê xwe de were kirin. Serokkomar Recep Tayyip Erdogan jî sala 2023 nîşan dide. Lê şîrovekar dibêjin di ihtimala hilbijartinek pêşwext de hêmanên wek aboriyê û pirsgirêka Kurd dê diyar kerbin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.